Niha em li gundê Hecî Îsmaîl in. Me xwest em dîroka gund jî nas bikin. Şixa Apê Hemê tê ji me re bêjê. Serçava, bi xêr hatin. Sax bê. Em hinekî dîroka gund bipirsin. Te dî her gundek dîrokek wan heye. Gundê we Hecî Îsmaîl. Ji berê de navê xwe Hecî Îsmaîl e lê dû re we gewriye. Ev nêva ji gelek kevn e. Kesek hebê ev berî me. Berî we? Berî me li vî gundî hebê va gunda hinek kevn e. Berî me li vî gundî hebî nêvî xwe Hec Îsmaîl e. Ew nêv ji wî hatiye. Dû re yanî ew kes hetin ji vir çûn û wîn hatin? Ew neçûn. Ew dîsa hemû li va li vî alî ne yanî. Ew bi xwe ji xalê min in. Yanî Hecî Îsmaîl? Ew miletî ji Hecî Îsmaîl. Miletî ji Hecî Îsmaîl. Xalê min in jî. Xalê te ne. Bes em bi xwe. Wê ji ku der hatin vir? Em Şêran û Herincê hatin di 1800 î de. Ji? Herincê Şêran. Herinc û Şêran. Em giştin mirovê hev in, merî hev in gund? Em ji bavekî ne. Bavekî. Sê gund em na sê gund ji bavekî ne. Kujan gund na? Hecî Îsmaîl, Cibnê, Keçelo. Kujan gunda berî ava bûye? Cibnê. Cibnê. Destpêkê hatine Cibnê. Erê. Û hinek erd ji Mişko jî kirîbûn. Li bir bi cî bûn. Erê. Ev bû 235 sal çel. Niha gundê we çend mal tê de ne? Çel, derdorî çel. Çel mal di gund de ye. Ê hatî vê yarî kî ye Hecî Îsmaîl gund? Kalkê we kî bû? Kalkê min e. Navê xwe çi ye? Bavê bavê min e. Yanî 1900 û kam bî 27 30 de hate vir. Navê xwe çi bû kalkê te? Bişirî. Ew jî Bişirî bû. Birayê xwe jî Bişar li Cibnê ma û birayê xwe yê Keçero li vî gundî Rexme ma. Erê. Na sê gundin sê bira ava bîn. Hûn ji kujan eşîrê ne? Elîdînî. Elîdînî ne. Ate çend ate ne? Elîdînî em dibên Elîdînî.